پێنتاگۆن دەڵیت هێزەکانی ڕووسیا بەرپرسن لەو دڕندەیەی کە لە بۆچا ڕوویداوە. یەکیتیا ئەوروپی دبێژە جەزایên dijî nefta Rûsî bijareke eger hemî endam erê bikin. ژنان و مناڵانی هەڵاتووی ئۆکرانیا لە بەرامبەر مەترسی بازرگانیکردن بە مرۆڤەوەدا. تەماشاچیەیل خۆشەویست ئیدەمەتان خۆش لە واشنتن دیسیەوە خۆشاتنەوە ڕای بەرنامەی کورد کۆنەکشن من جانی دیلان ئومیدەوارم دەمێگی خۆش وەلمان بوەنە سەر. سڵاڤ و رێزێ من ساڵح دەمیجەر ژی بۆ وە بینەر هێژا فەرموو ئەم ژێ ئەمریکایێ دەس پێ بکەن. پنتاگۆنê bi dûr naxe ku kiryarên hovane yên li gundewarên Kiyevê bûyî li ser destê hêzên Rûsî bûne. Peyvdarê Pentagon John Kirby got ez bawer im ne tenê ji bo me belê ji bo hemî cîhanê diyar e ku hêzên Rûsî berpirs in li dor kiryarên hovane yên ku li Buça bûn. Mosko rastî tawanbariyên navnetewî dibe li dor Gunehkariyên şer piştî vekişîna hêzên Rûsî ji Buça û dîtina termên sivîlan li ser cadeyan. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergî Lavrov û peyvdarê Kremlên Dmitriy Peskov ev îdîa red kirin û ew wekû ev dîmen û vîdyo sexte bi nav kirin. Berpirsên Ukranî got herî kêm 410 termên sivîlan li bajarokên Derdorê Kîev hatin dîtin ku di van rojên borî de ji aliyê hêzên Rûsî ve hatibûn girtin. وەزارەتی دەرەوە لەگەڵ وڵاتانی تردا بێزاریان دەربڕین لە بەرامبەر تاوانەکانی شەڕ پاش کشانەوەی ڕووسیا لە قەراغی کیێڤ کە لاشەی مردووی کەسانی سڤیل نیشان دەدات و هەندێکیان لە نزیکەوە کوژراون. دیمەنە دیمەنەکە وەزارەتی دەرەوە لەگەڵ وڵاتانی تردا بێزاریان دەردەبڕن لە بەرامبەر تاوانەکانی شەڕ و لاشەی مرۆڤ و کەسانی سڤیل نیشان دەدات کە هەندێکیان لە نزیکەوە کوژراون و ترسناکی لاشە تێکراوەکان کە لەسەر شەقامەکاندا کەوتوون یان ئەوانەی بە خێراوی نێژراون بووەتە هۆی داواکردنی سزای قورستر لە دژی کرملن. Amerîka plan dike ku endamtiya Rûsya di Civata Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekgirtî de rawestîne. Bi sedema bilindbûna nîşanên ku hêzên Rûsî gunehkariyên şer li Ukraynayê kirine. Balyozê Amerîka li Neteweyên Yekgirtî Linda Thomas Greenfield banga wê yekê kir ku kursiya Rûsya ya Civata Mafên Mirovan ji dest were girtin. Di encama raportên girêdayî tundûtijiya li dijî sivîlan li bajarekî Buça. Greenfield got, Peyama wê sade bû ji bo 140 endamên civatê yên ku meha borî ji bo şermezarkirina êrişên Rûsya li dijî Rûsa li dijî Rûsa deng dabûn bibûrin. Wê got, Wêneya Buça û wêraniya seranserî Ukraynayê divê bihêlin em axaftin û kiryarên xwe bi hev girêdin. باڵوێزی ڕووسیا لە نەتەوەیەکگرتووەکان لە ڕۆژی دووشەممە ئۆکرانیا و ڕۆژاوای تاوانبار کرد بە هەوڵدان لە درۆ بڵاوکردنەوە بە تاوانبارکردنی هێزەکانی ڕووسیا لەو دڕندایەتیەی لە شارۆچکەی بوچا لە قەراغی کیێڤ ڕوویداوە. ئەو تاوانباری ئۆکرانیا ناسیۆنالیستەکانی کرد لەبارەی ڤیدیۆی ئەو لاشانەی لەسەر شەقامەکاندا کەوتوون و دەڵێ ساختەکارییەکی خاوە. ڤاسیلی نینلیزا تاوانەکانی خستە ئەستۆی ئۆکرانیە ناسیۆنالیستەکان و وتی کە ئەو کاتەی بوچا لە ژێر کۆنترۆڵی ڕووسیادا بوو، تاکە کەسێکیش تووشی هیچ توندوتیژییەک نەبووە. بەرپرسê bazirganiyê yê Yekîtiya Ewropî Valdis Dombrovskis îro Sêşemê got, Cezayên Yekîtiya Ewropî li ser neft û komira Rûsî bê guman bijareke eger endamên Yekîtiyê bi tevahî erê bikin. Axaftinên wî tên di demekê de ku wezîrên darayî yên Yekîtiya Ewropî gihiştine Luksemburgê ji bo guftûgokirina encamên aborî yên cezayan û alîkariya darayî ji bo Ukraynayê. Dombrovskis got, Guftûgoyên li dor berferehkirina cezayan da komir û nifta Rûsî jî vehewîne berdewam in. Hemî endamên Yekîtiya Ewropî ne li gel cezayên lezgîn yên dijî nifta Rûsya ne. Di demekê de ku Polanda dixwaze Ewropa yekser enerjiya Rûsya bibire, Almanya dibêje ew ê gav bi gav li dirêjiya çend mehan vê yekê bike. خاچی سووری ئۆکرانیا لە ڕۆژی دووشەممە داوای لە وڵاتانی هەردوو بەرەی شەردا کرد بۆ ڕێگەدان لە یارمەتی مرۆڤایەتیەکان بۆ ئەو کەسانەی لە بەرەکانی پێشەوەی شەڕدا دەژێن و هێشتا لە بەرامبەر مەترسیدان. ئێلۆنا سکاینکۆ کە بۆ ڕادیۆ تەلەڤیزیۆنی سکای بریتانی قسەی کرد وتی بەپێی یاسای مرۆیە نێونەتەوەیەکان ئەرکی ئەوان دابینکردنی ڕێگەیەکی ئاسایشە بۆ کرێکارانی فریاگوزاری لە ئەنجامدانی پشکنینی پزیشکی و گەیاندنی کەرەستەکان بەو کەسانەی پێویستیانە. Bi sedan derbiderên Ukraynî roja Duşemê berdewam bûn di hewlên xwe yên reva ji rojhilat bo rojavayê welê de û tevlî trênên bi qerbalix û trafîka li ser riyên sereke bûn. Di li Kramatorsk bi sedan hewl dan di li trênên mayî yên rojê siwar bin, xalên vekolînên yên leşkerî di nav karekî berdewam yên vehewandina qerbalixa xelkê de ne. Kanala Sky News hin wêne nîşan dan û got ew trafîk li dirêjiya sê kîlometran li ser riya Kramatorsk li herêma Donetsk xwebexş kar dikin ji bo vehewandina rewşa bê ser û ber li îstgehên trênê. Ukraynî direvin di demekê de ku hêzên Rûsî li herêmê pêş dikevin. Sivîl ditirsin ku ew bimînin û bikevin nav destê Rûsan. 20 penaber لە ئۆکرانیاوە لە ڕۆژی سێشەممە بە یاوەری وەزیری دەرەوەی ژاپۆن یوشیماسا هەیاشی گەیشتنە فڕۆکەخانەی نێونەتەوەیی تۆکیۆ. ئەو 20 پەنابەرە کە لەسەر فڕۆکەیەکی حکومییەوە لە پۆڵۆنیا گوێزرانەوە، وا چاوەڕوان دەکرێت بەلای کەم بۆ ماوەی شەش مانگ لە ژاپۆن بمێنەوە. ژاپۆن بریار وایە یارمەتی تر دابین بکات ئەگەر هاتوو بە پێویست بوو. تۆکیۆ لە پێشدا 300 ئۆکرانیی تر پەسەند کردبوو. سەرۆکی ئۆکراینا شەرê berdewam yê Rûsya li dijî welatê wî wekû cênosayd bi nav dike di demekê de ku berpirsên Rojava kiryarên hovane yên Rûsya wekû ew bi nav dikin li gundewarên Kîev şermezar dikin. Wezîrê Derve yê Amerîka vê heftê serdana Ewropa dike ji bo kombûna li gel hevalbendên NATOyê. Raporta Areş Areb Esadî Selah Pîrotî pêşkêş dike. Lê berî em raportê bibînin, em bala we dikişînin ser wê yekê ku di raportê de wêneyên miriyan hene. هەور دووکەڵی ئاسمانی سەر ئۆدێسای پڕکردووە. ئەنجومەنی ئەو شارە دەڵێت مووشەکەکان شاری بەندەری ئۆکرانیا ناسراو بە مرواری دەریای ڕەشیان کردە ئامانج. ئۆدێسا هەروەها بارەگای دەریایی ئۆکراینای لێیە. نوێنەری وەزارەتی بەرگری ڕووسیا دەڵێت گەمی و فڕۆکەکان دامەزراوەکانی پاڵاوتنی نەوت و ئەمبارەکانی سووتەمەنیان کردە ئامانج کە ئیدعا دەکات پشتیوانیان بۆ سەربازانی ئۆکراینا لە نیزیک ئەو شوێنە دابین دەکرد. کاربەدەستێکی ئۆکراینا ئەمەی بە بەشێک لە کرداری بەدکاری کاولکردنی دامەزراوە خزمەتگوزارییە هەرە گرنگەکان زانی. لە دەمێکدا شەری ڕووسیا بۆ سەر ئۆکراینا پێ دەنێتە شەشەمین حەوتوو، سەربازانی ئۆکراینا ئیدعا دەکەن پاشەکشەیان بە هێزەکانی ڕووسیا کردووە، بەڵام سەرۆکی ئۆکرانیا ڤۆلۆدیمێر زێلێنسکی هۆشداری دەدا کە ئەو خەڵکەی لە نێو مینە جێهێشراوەکان لە نێو کەرەسەی جەنگی و تەرمەکانی سەر شەقام دەژین تووشی کارەسات بوونە. شوێنێک سەربازانی ئۆکرانیا لە بوچان لە دەوروبەری شار لە ترسان مینەکانی تەڵەیی بە کەیبڵ ڕادەکێشن. ئێمە هاوڵاتیانی ئۆکرانین و زیاتر لە 100 نەتەوەمان هەیە. ئەمە سەبارەتە بە وێرانکردن و قڕکردنی هەموو ئەو نەتەوانە. ئێمە هاوڵاتیانی ئۆکرانین، نامانەوێت بچینە ژێر ڕکێفی ڕێبازی فیدراسیۆنی ڕووسیەوە. هەر لەبەر ئەو هۆیەشە کە خەریکن لەناومان دەبەن. شارەداری بوچا وەسفی ئەو خەڵکە دەکات کە هێزەکانی ڕووسیا لە کاتی پاشەکشەدا لە پشتەوە ڕادەستیان بەستوون و دەستڕیژیان لەسەریان کردوون. وەزیری دەرەوەی ئەمریکا دەڵێت ڕووسیا تاوانەکانی شەڕی ئەنجامداوە. ناتوانین لە بەرامبەر ئەمەدا بێدەنگ بین، ناکرێت وەکو شێوەیەکی ئاسایی چاوی لێ بکەین. مادامێک دڕندەیی ڕووسیا لە دژی ئۆکرانیا درێژەیە بێت، ئەمە ئەو ڕاستیەیە کە هەموو ڕۆژێ ڕوودەدات. هەر بۆیە پێویستە کۆتایی بە ئەمە بێنین. بەڵام سەرەڕای نیشاندانی بەڵگەی زیاتر، ڕووسیا حاشای هێرش بۆ سەر مەدەنیەکان دەکات. ڕاوێژکارێکی سەرۆکی ئۆکرایانیا ئاماژە بە بەڵگەی تاوانەکانی شەڕ دەکات. لە نێوان قوربانیانی تاوانەکانی ڕووسیا ژن هەن. دەستدرێژی نامووسیان بۆ سەر کراوە و ویستویانە بیانسوتێنن. کاربەدەستانی حکومەتیان کوشت، منداڵانیان کوشت، بەسەڵاچوانانیان کوشت، پیاوانیان کوشت، کە گەلێکیان دەستیان لە پشتەوە دابەسترابوون و ئاسەواری ئەشکەنجەیان پێوە دیار بووە و تەقەیان لە پشت سەریان کردووە. بەڵام سەرەڕای نیشاندانی بەڵگەی زیاتر، ڕووسیا حاشای هێرش بۆ سەر مەدەنیەکان دەکات. ڕاوێژکارێکی سەرۆکی ئۆکرایانیا ئاماژە بە بەڵگەی تاوانەکانی شەڕ دەکات. ئۆکرانیا تاوانباری هێزەکانی ڕووسیە دەکات لە ئەنجامدانی تاوانەکانی شەڕ لە شاری بوچا لە قەراغی کیێڤ. ڕێبەرانی ڕۆژاوا شەرمەزاری دڕندایەتیەکان و داوای سزای قورستر دژ بە مۆسکۆ دەکەن. شەڕێ ڕووسیا دژی ئۆکراینا وێرانیەکا مەزن دگەل خو دینتن و کاربدەستێن ئۆکراینا ڕووسیا bi tawanên şerî gunehbar dikin. Li bajarê Buça ya bakurê rojavaya Kîv termên sivîlan li ser cada belav in û destên hindek ji wana ji pişt ve girê dayne û karbidestên xwecihî dibêjin xuya diket hindek qurbanî keftibin ber eşkencê. Serokê Okrayna Volodymyr Zelensky leşkerê Rûsya bi kuştina sivîlan û diziyê û destdirêjiya seksî gunehbar diket û bi cînosayd kirdarên leşkerê Rûsya nav kir. Світ бачив вже багато воєнних злочинів. Çendîn tawanên şer li dem û cihên cuda çêbûne. Lê niha dema ku kirdarên şer yên leşkerê Rûsyayê bibine dawîtirîn yek li ser rûyê erdê. Li başûrê Ûkrayna hêzên Rûsya benderê Odîsa bi mûşekan kirine armanc û malbat naçar kirin ji malên xwe birevin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken gote kanala televîzyona CNN, Amerîka tawanên şerî daykument diket. We can't normalize this. Ew normal nabît ev e. Ev e rastiyeke te her rojekê de çêdibîtin hindî dirindehiya hêzên Rûsyayê dewam bike. Kirdarên leşkerê Rûsya li Ûkrayna bi taybet li bajarê Buça karvedan hebûn. Komîsyona Ewropî dibêjit armanckirina sivîlan rûyê rast yê Kremlin aşkera diket. The European Union condemns in the strongest Yekêtiya Ewropayê bi tundtirîn peyv gunahên hêzên dagîrkerên Rûsyayê şermizar dike û rûyê rast yê Kremlinê aşkera dike. Karbidestên Rûsya li ser van tawanan dê bêne dadgehkirin. Peyvdarê Kremlin daxuyaniyên karbidestên Ûkrayna û vîdeoyên kuştina sivîlan red kirin û got, bawerî pê nayêne kirin. Из того, что мы видели. Ew zanyariye cihê gumanê ne û bawerî pê nayê kirin. Taybetmendê Wezareta Berevaniyê şaştiyên vîdeoyan û dema bûyeran eşkera kirin û bo diyarkirina rastiyan ez wê yekê dibêjim. Li gor Dadgeha Tawanên Nêvnetewî her zêdegaviyeka mezin bi ser qanûna mirovaniya nêvnetewî bi tawanên şerî tête naskirin. Yeketiya Sovyeta berê rêkeftina Cinêv ya sala 1954 ê îmza kiribû û li sala 2019 Rûsya bendek ji wê rêkeftinê red kir lê hêşta wekû endam di rêkeftina Cinêv de dimînit. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Amerîka û Ewropa dibêjin ew ê cezayên bêhtir amade bikin li dijî Rûsya piştî belgeyên kiryarên hovane li bajareke Buça. Ew kiryarên ku Rûsya wan red dike û dibêje ew wêneyên sexte ne ku ji aliyê welatên Rojava û Ukraynayê ve li ser medya civakî hatine belavkirin. Ji bo ronîkirin û şîrovekirina vê mijarê niha rêzdar Guman Hisên, şîrovekarê siyasî ji Almanyayê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Guman. Ev tawanbariyên li dor Buça çi li rewşa heyî zêde dikin li gor xwendina te? Belê spas bo vexwendinê, spas bo karmend û bînerê we. Baweriya min de heta niha tiştê ku dibên her du alî, her du dijbirê hevdu bi awakî siyasî hemû bikaranînê li ser erdê tewzîf dikin li salhê nerîn û berjewendiyê xwe. Lê gava ku em bên pîvana dîrokî û pîvana rojaneyî anha ku tê bikaranîn em nikarin bidin ber hevdu em bêjin Rûs yanî ew tişt wê jê dûr bê. Di ber bariyê me de tiştê ku berî niha Rûsa û Pûtîn yanî kiriye li Sûriya bê ya li Lîbya bê ya li dereka dî bê me re karê bibêje ev tiştê ku anha dibin destê Rûsa tê de heye û Rûs ji bo wê xatirê ku dîsa vegerin wê dewra xwe yî dîrokiya berê karê her tiştî kar bînê li hember dewletekî dixwest demokratiyetê bi hemî awalca xwe pêk bînê û karîbû yanî aştiyane bijî derdora welatê xwe û tevlî Yekîtiya Ewropaya Demokrat bibe. Baş e mamoste Guman, eger wa bê, eger ew belge yanî wek bê ew tişte bêne belgekirin, ew em bêjin kiryarên hovane, wê demê bersiva Yekîtiya Ewropa û Amerîka li gor xwendina te wê çawa be li dijî Rûsya? Yanî ez dibêjim, ez dibêjim Rûsya tawanbar e. Ez ne wê na dûr dikim lê ez bê heta niha cihetekî siyem, cihetekî mafdar, mafnas me re karibê li ser ava bikê, qutbir bikê, bêjê awa bûye. Heta niha tewzîf dibê siyasiyen. Lê Rûsya ji vî karê hanê baweriya min de ne dûr e. Û ez bawer nakim Yekîtiya Ewropa û Amerîka ev dewletên demokratîk ku li ser. Bingehên yasayî têne avakirin û mafê mirova ta qonaxeka baş diparêzin, karibin da yanî dakevin bê ku tu belgeyî durist destê wa de hebin û tawanbariya siyasî tenê bikin. Baş e, heta heta niha bi kêmanî tiştên ku diyar in, wêneyên ku derdikevin ser ragihandinê ku ev em bêjin kiryarên hovane bûne. Wê demê yanî Yekîtiya Ewropî ez bawer im wezîrên darayî îro kom dibin li Luxemburgê. Yekîtiya Ewropî bi awayekî taybet dikare cezayên em bibêjin aborî bide ser kerta neft ya Rûsî ku pala xwe bi awayekî sereke dide serê. Na ez bawer nakim ji ber her dewleteke Ewropî berjewendiyê wê aborî ne weke hevdû ne. Elmanya dewleta herî mezinî herî xwedî yanî îqtîsadekî xurt e di nav Yekîtiya Ewropa bajar dewletekî sînaî ye û bêtirî xaza ku ji Rûsya werdigire ji hemû dewleta bêtir. Ez bawer nakim karibin weke yek selik bi hevdû re karibin biryarekî bidin. Wek Elman dixwazin belkî qonax bi qonax gav bi gav karibin wêna bikin eger alternatîvekî yanî taqa ji xwe re dîtin ji cihekî dîtir Kêmtirî yan weke bihayê ku ji Rûsya werdigirin. Mamoste Guman tu bi xwe li Almanya dimînî. Eynî diyar e ku wiha ye ku Almanya hinekî xwe gavekê bi şûnda maye li beramber em bêjin hevalbendên xwe yên di endamên din ên Yekîtiya Ewropî ku Polanda jî di serê wan de dibêje divê ku ya bi awakî lezgîn ev ceza bêrin werin pêkanîn. Wê demê Almanya helwesta Yekîtiya Ewropî li beramber Rûsya lawaz nake, zeîf nake yanî? Ez bawer nakim. Ji ber Elman yanî dîsa Yekîtiya Ewropa û dewletê zeîf û yanî feqîr di yekîtiya di nav Yekîtiya Ewropa de Elman piştevan in ji wana re. Eger bi vê bi vî rengî bibe ez dibêjim wê lawazî bê serê yanî Yekîtiya Ewropa bi tevayiya wê ne û nima yanî nakeve wê wateyê ku yekser mere karibe yanî her tiştî weke xwe bike. Mere mecbûr e yanî anha li Elmanya ez dijîm Gelek tişt biha bûne, miletê Elman û miletê demokrat in. Neelimîne, fêr nebûne ku hema tiştekî bikin wek li Rûsya Putin tiştekî bibêje û herê serî û miletê wê nakaribin heta qonaxekî serê xwe daxin ji biryara Putin re. Ev welatê zindî ne, ne yanî ne wilo bi hêsan e û xasten dewletek wek Elmanya 85 milyon kes tê de ne, aboriya wê xurt e, sînaîyen xurt e. Ez bawer nakim karibe bûye qonaxê û ez bawer nakim ew jî heta bi dawî Elmanya deh bidin bi wî alî de. Belê mamoste em dizanin ku ev bû demeke yanî ji dema destpêkirina êrîşên Rûsya li dijî Ukraynayê de hewlên aştiyê dibin ku proseyeke aştiyê bi rê ve biçe guftûgo bibin Tirkiye jî di nav wan de di di gerên wan em bibêjin axaftinan mîvandariya wan kir. Tu dibêjî ev kiryarên hovane yên li Buça bûyî eger werin belgekirin wê demê wê ev hewlên aştiyê têk biçin? Ez bê aniha jî hewlê aştiyane têk diçin ji ber baweriya min bi bi yanî bi mêvandariya Tirkî jî nayê. Ji ber ku Tirkî karîba mafê mirova biparêzê û herîs ba li ser va meselê hanê wê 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 karîba gelek tişta li cem xwe jî di Sûriya de jî pêkanîbane. Hevbeşî Rûsa ye di kiryarê ku Rûs li hember Sûriya dikin wê çilo karibe vêca Ukrayna yan Rûsya li hevdû bîne yanî ev mesela anê di baweriyê min de belkî canibek jê exlaqî ye lê gelekî li hevdû siwar nabe. Bê guman çi belge diyar bibe wê gelek guftûgo û gelek belgê aştiyane jî têk biçin. Guman Hisên, şîrovekarê siyasî, tu ji Elmanya bi me re bûyî. Gelek spas ji bo dema te. Spas bo we jî. Spas. Dengê Emrîka. Çavkaniyeka pêbawer ya nûçe û agahiyan. Bi rêya malper û platformên mîdya civakî ya Dengê Amerîka, bala xwe bidin pêzanîn û nûçeyên cîhanê. بە پێی ئامارەکانی نەتەوە یەکگرتووەکان هەر لە دەستپێکی هێرشەکانی ڕووسیاوە چوار ملیۆن کەس لە ئۆکرانیا هەڵاتوون کە زۆربەیان ژن و منداڵان و بەتایبەتی لە بەرامبەر مەترسی بازرگانیکردنن بە مرۆڤەوە. لیسا باڵکێت ئەم ڕاپۆرتەی ئامادە کردووە و هاوکارمان هاتین مەحمود پێشکەشی دەکات. ئەڤە سنوورێ ئوکرەینیا و پۆڵەندایە، خالا پشکینینیا شەیینی و مێدیکایە. Li gor dumahîk datayên Neteweyên Yekgirtî, rêjeyeka zor a penaberan piraniya wan jin û zarok in, piştî Rûsya Ukrayna dagîr kirî revîne Polenda û çend rojan li bendê dimînin da ku derbazî sinûran bibin. Bêguman gelek ya bi zahmet e. Ez nizanim çi bêjim. Lê me çi çare nîne. Divê em zarokan biparêzin. Li destpêka destpêkirina zêdegaviyên Rûsya, çalakvanên mafên mirovan hişyarî dane penaberan ku çêdibît bazirganên mirovan ewan bikene armanc. Bêguman metirsî zêde bîn. Pitir ji bo wan jinkên gel zaroka û sinûr derbas kirîn û ew li bin riskeka pir xirab da bîn. Çi ji layê aborî ve yan ji layê diravî ve, ew yên li şerî revî, wisa dibin serdabirin. Çalakvana mafê mirovan Yulia Anisova dibêjît, Bazirganîkirin bi mirovan bi şêweyekî asayî her du serdabirina siksî û tundûtîjiyê bi xwe vedigirît. Polîsên Polandî heta nûke du rewşên destdirêjiya siksî di nava penaberan de tomar kirîne. Xwe bexşkar dikin da ku pêzanînan bidene ewan jinan yên ku çêdibî di metirsiyê de ne. Me dît ku çend zelaman wêneyên jin û keçên sinêle digirin. Em zû tigehiştin ku çêdibît bazirganên mirovan li pişt vê yekê bin. Jineka li Kiev li karî digera li Lviv. Wê reklamekê de dît û ev şûle peyda kir. Şûleya ew bî ku çavê xwe bidite kurekê 15 salî. Pişkeka ji karê wê pêşkişkirina xizmetên seksî bî. Her wisa ew penaberên kar dikin metirsî li ser heye bêne serdabirin. Plana wan gelek yapsanahî ye. Li destpêkê de çêdibî cihên ew şên lê bijîn bê beramber bihêne pêşkêşkirin. Lê demê ku penaber diçine wêrê, dibînin ku wan tiştek beramber nevêt û çalakvanên mafên mirovan piştrast dikin ku ev karên wisa ne rewa ne. Eger ku karek hebe divê tiştekî beramber wî karî werbigirî, ev e geleka girîng e. Zêdebarî wê, eger divê tu li wî cihê lê dijî kar bikey û xwediyê wê derê daxwaz ji te bike ku tu kar bikey, weke li hotêlekê, Zeviyan yan jî her karekê dî bikey, wê demê divê tu yê hişyarî van rewşin lawaz bî. Nîva Ukrayniyên koçber bûn zarok in. Hindek bê belgename derbazî sinûran dibin, hindek bi tenê ne bê deyba bin. Û ew zarokên wisa metirsî li ser heye ku bikevine destên kesên gumanlêkirî yan xirabtir. Şareza şîretan penaberan dikin ku wêneyên belgenamên giring li ser telefonên xwe bigirin. Her wisa hejmara telefonê a polîsên her welatekî ew diçinê bi xwe peyda bikin. Giring e ku peywendiyên xwebexşan û grûpên harîkar hebin û berdewam digel kesûkar û hevalên xwe baxivin da ku pitir xelk cihê her penaberekî bizanît. Piraniya kesên ji Ukraynayê direvin zarok û dê û dapîr in û her kesî ji wan çîrokek û herwiha hêviyeke siberojê heye. Raporta Celia Mendoza ji Polandayê Rêkar Hisên pêşkêş dike. Çend هەفتەیەک لەمەوبەر بیرا پەبڵینا ژیانی وەک هەر داپیرەیەکی ئاسایی بەڕێ دەکرد، بەڵام ئەمڕۆ ئەو پەنابەرێکی ئۆکرانییە لە وڵاتی پۆڵەندا. سەردەمی یەکێتی سۆفیەتی جاران ئێمە بە باشی دەژیاین، پێم وایە دوای ئەمە پێویستمان بە ڕووسیا نەبێ، نازانم چۆن باسی ئەو بارودۆخە بکەم. بیرا پەبڵینا لەگەڵ نەوەکانی کیێڤی پایتەختی ئۆکرانیایان جێهێشتووە بەهۆی نزیکبوونەوەی مەترسی شەڕ لەسەر گیانیان. بەهۆی شەڕەوە، بەهۆی بۆمبەکانەوە، چونکە ئەوان ئۆکرانیا بۆمباران دەکەن، هێرش دەکەنە سەر لادیەکان، شتی تۆقێنەر ئەنجام دەدەن، هەر کەسێک بۆ شوێنێک ڕایکرد، ئێمە هەوڵماندا بە یەکەوە بمێنینەوە و منداڵەکانمان ڕزگار بکەین، ئەوان فریشتەن. ئەو شەڕە تاوانی ئەوانی تێدا نییە. یوڵیا ئوسیک ژنێکی تری ئۆکرانییە و دایکی دوو منداڵە. ئەو لەگەڵ هاوسەرەکەی بڕیاریاندا کیێڤ جێبهێڵن دوای نزیکی دوو هەفتە لە هێرش و بۆمبەکانی ڕووسیا. ئێمە سێنزە ڕۆژ لە ژێر هێرش و بۆمباران کردن بووین. هاوسەرەکەم پێی گوتم تکایە منداڵەکان لێرە ببە دەرەوە، چونکە زۆر ترساون. لیلیا کۆسێنکۆ داپیرەی دوو گەنجە بە ناوەکانی تەمور و دەمیر. ئەوان سەرەتا پلانیان ئەوە بوو بچنە خانوویەکی بچووک لە دەرەوەی کیێڤ، بەڵام لەگەڵ نزیکبوونەوەی هێزەکانی ڕووسیا بۆ ئەو شارە، پلانەکەیان شکستی هێنا و ناچار بە ڕاکردن بوون. هاوسەرەکەم ئێستا لە کیێفە. ئەو تەمەنی 33 ساڵە. ئەو بەڵێنی داوە کە دەگەڕێتەوە بۆ لامان. لیلیا کۆسێنکۆ دەڵێت هەرگیز پێشبینی نەدەکرد کە لە سەدەی 21 و 75 ساڵ دوای جەنگی جیهانی دووەم جارێکی تر شەڕ ببینێتەوە. داپیرەم لە پۆڵەندا شەڕی کردووە. بە دڵنیاییەوە زۆر ناخۆش بوو، ئەو شەڕەم بیرکەوتەوە. بە هەمان شێوە، ئیرا پەبڵینا پێی وایە ئەو شەڕە بریتییە لە گەڕانەوە بۆ مێژوو. بیرمە ئەو کاتە بارودوخی ئەو وڵاتە و لادیەکانی چۆن بوو، ساڵی 1954 یش سەخت بوو، زۆر سەخت بوو. ئای خوایە ئێمە ئاشتیمان دەوێت و دەمانەوێ ئەو سەربازانە بمانپارێزن، تەنها ئەوەمان دەوێ هەموو شتێک باش بێت و ئاشتی بەرقەرار بێ. ئەو پەنابەرانە بۆ دەنگی ئەمریکا ڕایانگەیاند کە هیوادارن بە زووترین کات ئاشتی و ئاسایش لە ئۆکرانیا بەرقەرار ببێت بۆ ئەوەی بتوانن لەگەڵ منداڵەکانیان بگەڕێنەوە بۆ سەر ماڵەکانیان و لە نەهامەتی شەڕ ڕزگاریان ببێت. Di meha Remezanê de nirxên her tiştî bilind bûne û rûniştvanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê zehmetiyên gelek giran dibînin di encama vê krîz û rewşa aborî de. Pemnêrê me li Qamişlo raportek amade kiriye. Îsal tevgera kirîn û firotinê ji bo pêdiviyên meha Remezanê lawaz e. Dayika Şivan ji gundewarê Qamişloyê dibêje, ji ber buhabûnê nikare hemû pêdiviyan bikire. Tişta girîn, tişta nekirîn, kîloya xurma bi 4000 e. Buhabûna îsal bandoreke ser çand û kiryarên di Remezanê de jî kiriye. Bêtirî cûreyeke sereke ji xwarinê jî wê li ser sifrê tune be. Berê me dikirî û te da feqîra û xêr hebû me têra xwe dikirî. Îro ew ew kar nemaya û em tên çi jî bazar dikin dolar dixin dibê bi dolara û dolarê me nînin ma ka perê Sûrî me re ne. Perê Sûrî tiştek pê nayê ne vana em karin ji xwe re bikirin û ne ji feqîra re bikirin. Ji aliyê xwe ve firoşkar ji û bazirgan buhabûna kelûpelan bi krîza aborî û navdewletî ve girê didin. Ehmed Eniz firoşkareke di bazarê Qamişlo de ye dibêje ku meha Remezanê ji bo wan meheke taybet bû û hemû firoşkar ji vê mehê sûd werdigirtin. Lê îsal tevger gelekî lawaz e. Gor xwe dibê meselen tişkî hindik dibê. Ji ber tişt buha bûne nema wek berê. Berê erzanî bû. Ana buha bûyî ji bo mesela Ukrayna, mesela dolar, mesela rêne, kiriyê bidaet gelek tê ser, te fêm kir çawa. Yanî gelek isbabê hene şixul kêm bûye û ne wek her sal e yanî. Bi sedema krîza Sûriyê û daketina nirxê lîreya Sûrî li beramberî dolarê Emerîkî, her wiha girtina deriyên bazirganî û dorpêçkirina herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê sedemên sereke ne ji bo buhabûnê. Şerê Rûsya û Ukraynayê jî bandoreke xerab li ser rewşa aborî li Sûriyê û Bakurê Sûriyê bi giştî kiriye, ne tenê ku bûye sedema buhabûnê, lê belê gelek cûre jî di bazaran de nema tên dîtin. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Kurd Connectiona îro bi dawî hat, her şad û bextewar bin. Demîra xweş.